Carina Tegelberg. Jag är marknadschef på Maskinexpo och vi arrangerar Nordens Ev meztirîn pêşengeha amêr û makîneyan e li Bakurê Ewropa. Di pêşengehê de 581 kompanya beşdar in û li ser 90,000 mitrê çargoşe berhemên xwe nîşan didin. Em li bendê ne ku dê 3000 kes serdana pêşengehê bikin di hindir sê rojan de. Salane li pêşengehê 10% kompanya zêde dibin. Îsal 50 kompanya zêde bûn. Gelek kompanyayên mezin wek Caterpillar li vir hene, lê bo me hemû kompanya yê biçûk û yên mezin girîng in. Li vir her tişt heye. Amêr, kereste, cilên kar, aletên ji bo çandinê, traktor, bildozer û hemû cureyên makîne yên ku bi rê û bana re kar dikin, teqandina çiyan, hûrkirina keviran û tişta dilê we dixwaze li vir heye. Allt man kan, kan drömma om när man älskar maskiner, de finns. Andreas Danielsson heter jag, jobbar på Scanlaser AB. Vi håller på med maskinstyrning. Em sîstemê dirust dikin ku amêrên kar ji dûr ve bi rê ve bibe. Di riya remote control re ev sîstema ji bo bildozeran, hefareyan, adîleyan û hemû amêrên rêgûbanan bi kar tê. Ev modela ku hûn dibînin sîstema me pê ve ye. Ev X14 ye. Ev sîstema amade ye ku di riya satelîtê re bi kar bê. Hesab dike ku erd çend xwar e û hemû înformasyonên bilindbûn, xwarbûna erdê û tiştên din di riya satelîtê re werdigire û li gor wê bi xwe kar dike. Her wiha tu dikarî cihê wê bizanibî di riya satelîtê re û karê wê kontrol bikî. I det här läget vart skopan är någonstans. Och där kan du liksom bestämma, alltså som vi säger X, Y, Z, alltså position och en höjd på vart man gräver. Jag heter Bo Ljungström och representerar ett företag som heter PPV då, som ligger i Sverige i Göteborg. Och vi jobbar med skyltar, vägmärken. Tiştên em pê ve mijûl ev in, tablo, nîşanên rê û banan û hemû tiştên girêdayî bi asayîşa rê û banan ve û asayîşa kesên ku rê ava dikin. Me gelek cureyên lezkêmkeran hene, yanî tiştên ku leza tirimpêlan kêm dikin. Bi taybet. Li wan cihên ku karker li ser rê dixebitin gelekî girîng e ku ev bi kar bên. För att få ner hastigheten så gäller det att göra vissa saker så att till exempel lägga ut ett farthinder och sånt. Och då har vi ett exempel. Gelekî asan e, her mirov li ser rê radixe. Em çiqas şifêrin agadar bikin bê ji kerema xwe li vê derê leza xwe kêm bikin xelk li ser rê dixebitê gelek caran faydê nake bi rastî. Ji ber wê jî divê mirov lez kêmkeran deyne ku şofêr mecbûr bibin leza xwe kêm bikin. Eger karê rêûbana hebe, tu dikarî vê tabloyê deynî li ser otomobîlekê û bi remote kontrol bilind bikî. Monteras på taket på en bil till exempel som stannar vid vägkanten. Och ska det då ut folk, då kör man upp den här. Så ser man att det är vägarbete på gång. Kommer en varning, det blinkar lampor som visar då att här är folk ute på vägen och tar det försiktigt helt enkelt då. Den programmerar man för olika hastigheter med en liten fjärrstyrd kontroll. Har du till exempel 90 kilometer i timmen Ev tablo mirov dikare bi remote kontrolê jimareya wê biguhêre û bi patrî kar dike. Bi roj taqeta xwe ji royê dibe û bi şev jî ji patrî dibe û patrî jî ji royê şehn dibe. Solceller som driver då ett batteri och laddar batteriet under dagtid. Under natttid så går det ju bara på batteriet men så laddas det på under dagen så att på dagtid så försörjer panelen all elektronik och även kan ladda batteriet och på natten så är det batteriet som försörjer elektroniken och skylten med ström där egentligen. Det är lätt att byta budskap. Gelek asan e guhertina vê tabloyê. Kan ta en sån. Ji bo karkerên ku li ser rê dixebitin, karê wan asan dibe û kat pê naçe gava tabloyan dadînin, vediguhezin û radikin di demeke kurt de. Man kan liksom säkra av arbetsplatsen så fort som möjligt så att ja, det är det det handlar om. Det är vägarbetets säkerhet. Hej, jag heter Peter Nauwerk, jobbar för Diesel Power och vi är svensk distributör för John Deere och Em Mitsubishis wekîlê John Deere diesel. û Mitsubishi ne bo motorên dîzel. Vi visar då här på mässan Li vê pêşangehê em nifşekî nû ji motorên dîzel nîşan didin ku hemû mercên jîngehê ku ji êla Yekîtiya Ewropa û Amerîka ve hatine û em wan mercan cîbicî dikin. som har tillkommit på motorerna. Ji alîkî ve divê dûmana motoran kêm be, fîltirên wê pir pêşketî bin û kêmtirîn ziyan bigihîne jîngehê. Annan teknik på motorn för Dîzel biha dibe û endazyarên motoran mecbûr in ku bihêlin motorên nû baştir û kêmmesreftir bibin. dyrare. Så har motortillverkarna jobbat hårt för att få ner förbrukningen och det finns då mycket teknik på motorerna. Sîstema bexaxên dîzel niha bûye elektronî. Yanî cîhaz dizane kengî û çawa û çiqas dîzel lazim e bê teşewtandin. Som då väldigt precist doserar bränslet och sprutar in det vid rätt tillfälle i motorn i rätt mängd. Waiting for is something new. Open my hand for a different view. Ji pêşengeha Maşîn Expo 2011 Salih Kobanî Kurdistan TV Stockholm. I never care for what they say.